Şekawet hinek hebûn, milet piçekî heke em de yanî di nav milet de digeriyan gazin dikirin, heger ji milê es'ara be, heger ji milê paqijbûnê be, heger em dest pê bikin ji lepik û kemame û ew tişt û hetanî digê wek dibê astin girantir jî. Ji ber wilo ji teklîfek ji rîasê û mekteba tenfîzî me got em ê lejnakê bişekilînin. Ji bo bi giranbûn derbasî sûkê bibe, derbasî metaema bibe, meqahî, mihelat, hilwiyat, muecenat, kefîtîriyat derbasî van dera bibe bi giranbûnekê. Her ji xwe em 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 erkê hevalê xwe ji bîr nekin, heger mekteba siha be wele mekteba dabîtê be wele temwîn be jî, şe'ba temwîn be berê bi karê xwe radibin. Ev tiştekî yewmî derdikevin cewlatê xwe. Yanî her sibe cewlatê wa dest pê dike û derdikevin. Bes me got ka bela em em giranbûnek zêdetir bidin wa, heger her sîk bi pev re derkevin wê hîn giranbûna wî hebe. Ji ber wilo ev lijne jî ji doh di, ji doh sibehê di 23 mehê dest bi karê xwe kir û derketine. Heta îro jî yanî sibeha zû tên tekmîla xwe û derdikevin nav bajar û karê xwe dikin. Yanî bêhtir rexneyên gel ji aliyê buhayiyê heye, yan ji aliyê esara de. Rastî hemû firoşgeh yan bêjin bazirgan ne wek hev difiroşin. Di vî alî de we çi kar kir, heger we ceza jî kiribe ew ceza çi ye? Rast e, ev mişkîla es'ara û giş ne wek hev e, ev jî heye. Bes me hevalê xwe jî hişyar kirin û ew berê jî qanûnek nav destê wan heye ser dimeşin. Me gotiye hûn ê binerin. Meselen îhtîmal e îro ev met'em ferûc bi bi 20 û çend hezara anî. Îhtîmal e sibe dakeve kêmtir bîne. Yanî tişten di vir de jî çêdibe, divê gelê me jî hişyar be. Û roj rojana dolar buha dibe, rojana es'ar diguherin. Bes gayeta min î herî muhim em ser va tişta bisekinin û em nehêlin ev gel aciz bibe. Yanî li gor merdûdê wînî em bêjin her mehane çi qeyse ye heger muwezzif be heger yanî giş di muessesata de ne em binerin es'ar li gor dexlê wî wî kesî be, wî muwatinî be meselen.